Mîrza Pitpito dengê xwe winda dike. Roj baş hemî yara, ev kî ye jêr ve tê? Roj baş, tu çawa yî? Îro rojek xweş e, ne wisa ye? Hinekî sar e lê ji baranê çêtir e. Ez barim wisa ye. Ma ne wisa ye la tu ji min re bêje. Ew baran çîrokekî tîne bîra min. Ow! Hemû mirov di nav danstandinê de ne. Lê dema diçin xatirê xwe ji hev dixwazin. Kesê dî guh nade edetan. Di dema min de ne wisa bû. Xelkê qet ne be qedrê hev digirtin. Ev çi dem e em tê de dijîn min jî fehm nekir. Of of of. Belê Mîrza Pitpito, tu rast dibêjî. Ew her dem dixwaze min jiyanê hîn bike. O ez wî mêrgê qet nikarim fehm bikim. Ew mêrika min gelek şok dike. Bi rastî jî min gelek şok dike. Oy, Dem Mîrza baş. Pitpito tê. Zû birevin. Ay! Mîrza Pitpitoyê belengaz. Kesek naxwaze pê re biaxive. Gelo çima ezman her dem şîn e? Gelo çima pelên daran kesk in? Roj baş çima xanim? Rojek xweş e ne wisa? Gelo çima mirov ji hev re dibêjin roj baş? Ji ber ku serdema wê heye xanim. Bi vî awayî mirov silavan dide xelkê û xweşiyê ji wan re dixwaze. Hinek destên xwe didin hev, hinek hevdu maç dikin lê ez kumê xwe radikim. Çima kumê te kesk e? Tu dizanî kumê bavê min kesk bû û kumê kalkê min jî kesk bû û her wiha bavê kalkê min jî kumê kesk li xwe dikir. Ev çîrokek dirêj e û pir balkêş e. Ka em herin mala min li ser îskanek çay ez ê te re behsa van tiştan bikim. Erê, çima na? Tu dizanî ez bawer im min ji te re negotibû ku ez ji çayê pir hez dikim. Zêdeyî 100 cure çay li mala min de hene. Ka em herine wir. Bawer im ew her du wê baş li hev bikin, ne wisa? Hefteyekê Mîrza Pitpito û Çima Xanim bi hev re axivîn. Lê dawiya hefteyê. Tu çima sekinî Mîrza Pitpito? Ez diçim Mîrza Pitpito. Ji ber ku tu nikarî bersiva pirsê min bidî. Hema ku min bihîst, min xwest te agahdar bikim bijîşk. Te pir baş kir. Ne ku ez xemgîn im, na. Ez dizanim tiştekî xeter tune ye, lê dîsa jî divê ez dilê xwe vekim. Ew birayê min e û ez jî xwişka wî me. Bêje a. Tiştek tune ye, te dengê xwe winda kiriye. Oh, spas ji Xwedê re. Te dît, min ji te re got ku tiştek tune ye. Min wisa ji bijîşkê re jî got. Ma min wisa ji te re negotibû bijîşk? Divê tu heşt rojan neaxivî Mîrze Pitpito. Dengê te yê dîsa vegere. Xem nake, ez ê li te binêrim. Xwişka te ji bo te her tiştî bike. Tu dikarî nîşan bidî û ez ê yekser bi te re bim. Ez bawer im em ê ji hev fehm bikin. Heşt rojan gotinek ji devê Mîrza Pitpito derneket. Lê piştî heşt rojan mîna ku bijîşk gotibû dengê wî vegeriya. Êdî ew dikare derkeve seyranên xwe. Wey Mîrzayê Pitpitoyê reben, êdî wek berê ne kêfxweş e. Vê carê zanî em ê ji min re çi got? Wey Mîrza Pitpito hat, em birevin! Wey! Xêr e Mîrze Pitpito, çi heye? Tu kes bi min re naaxive. Berê min nizanibû çima, lê na ez dizanim sedem çi ye. Bijîşk carekê bibînin. Ez fam dikim, belê, belê. Ez çi bikim bijîşk? Fermo. Nîvê şevê ye. Hûn radyoya Pitpito gudar dikin li ser pêla 95.7. Radyoya axaftina bê sekin. Ji bilî axaftinê tiştek tune ye. Ev rast Niha e her gelê kes xwişk û biran. kêfxweş e Ser ku car Mîrza ser axaftin Pitpito û bê dikare muzîk. têra xwe biaxive û her kes dikare dema ku bixwaze wê guhdar bike.